Ev peyva he, ev kelîma he mezintirîn hokar e ku tu xêr û bereketê bi destê xwe ve bînî û mezintirîn hokar e ku nebaşî û şer û xirabiyê tu ji xwe def ikey û her kesek vê kelîmê, vê peyvê bi heqê wê bêjitin îlla Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala dê wê detê awa dayî Îbrahîm aleyhî selatu weselam, e'zemul enbiya aleyhî selatu weselam. Di ka çawa Rebbil Alemînî bi hokarê vê kelîmê Îbrahîm aleyhî selatu weselam ji xetertirîn û tirsnaktirîn mewqif xilas kir, wisa Rebbil Alemîn jî subhanehu we teala wa mewqifê tirsê, mewqifê xeter dê te jî xilas ketin. Îbn Ebbas radiyallahu teala anhu dibêjitin, Hesbunallahu we ni'mel wekîl. Hava ew peyve ye, ew em behsê dikin. Dibêjitin, Qalaha Îbrahîmu hîne ulqiye fi'n-nar. Îbrahîmî ev peyve, ev axaftina got wextê avêtîn agirî da. Pêxemberê me jî aleyhî selatu weselam ev axaftina got wextê xelk û xezwa şerê Ehzabê da gelek kom bûyîn gotin dê misilmanan ji nav beyn. Wekû nuke millet û ehlê kufrê hemî li misilmanê kom dibin li her cihekî hebitin, dibêjin em dê misilmana ji nav beyn. Ewana çi got? Gotin, Hesbunallahu we ni'mel wekîl.